Okey. Em di vê dersê de tagekî nî şerh keyin. Ev jî tageke em kar tînin bo lînka anku girêdana sefha pê ku ve yan girêdana sefha xwe anku lînkekê çêkey rêka wî lînkê bigehîye bo nimûne websaytekê. Ji ber hindê lînk gelek muhim in di websaytê de. Her websayteke tu vekê tu dê lînkî bînî çunkî lînk rêka wî tu dê şey wekî min gotî bigehîye cihekê dî. Li vêrê em dê kîş tagî bikarînin bo lînka me tagekê heye bijîn tagê ey. Em evî bikarînin bo lînka. Example wê jî em dinûkê example me examplekê wergirîn me du cûrê di lînkayê de me îteyên lokal û me îteyên global. Lokal ew e ku tu nav websaytê xwe de lînkekê bi xwe çêkê ku tu biçe cihete cihekê dî yan sefheke dî di websaytê xwe de. Û her wisa global me heye ku ew e tu biçe meselen mewqeyekê dî yanî cuda şê de. Em dê vê example wergirin ez nîşan dem ka em çaşê lînka çêkeyin. Min li vê reke bîra bêt me dersê çû me sefhek çêkir bû test wan du HTML. Em pitir destkarî dî danekin da gelek neçit nafêk da. Ez dê vê sefhê kopî kem, kopî û dê keme paste. Û dê navê vê sefhê keme link. Taban nûke ev her du sefhe ji tiyê nefsî encamê derê dixin. Bes ez dê sefha link ez dê kodeyî vekem, sorseyî vekem. Ez ê ew tiştê di nav badî de van hemiya jê bim. Vî şiklî. û ez dê lînkê di vêrê de şerh kem. Li vêrê bes ez dê paragrafekê nivîsim ku mirov bizantin behsî lînkê ye explain links û ez dê paragrafî girim. Okey ew tenê bû û tewzîh. Nûke em diên em dê lînkekê çêkin ew lînk em bila me bide saytê bijîn Google'î. Em dê çawa jî vî lînkî bi xwe çêkin. Taban hindek tişt me tên sabit. Wekî me gotî me tagê ey dê bikar înîn. Okey? Her wesa li vê rê dê tagê ey girim. Tagê ey dê girim. Piştî hingê devêtin ew ew çi bibite lînk nivîsîn bibite lînk yan taswîr bibite lînk te çi dê bibite lînk min divêt ev nivîsîne bibite lînk. Mesela go to google.com okey yani bo min an go to google tune bes e. Bo min evê nivîsînê bike lînk evê nivîsînê. Baş e. Li vêrê tiştekî kêm me yê heye. Ew tiştê kêm çi ye? Nûke wextê ez vê klîk bikim vêt ez bijimê here mewqeê Google. Ez dê çawa welê kem? Gel ey gel ey me attributekê hey. Attribute wextê piştî tagê tu nivîsî em ê bijinê href. Href faydê vê hrefê çi ye? Ev e gel ey em kardîn da bêjte me ka em kî ve biçîn. Ez ê nivîsim yeksan e piştî hingî double quotation double quotation. Ez ê nûke wî cihî nivîsim ew ê min divêt ku wextê ez go to Google klîk bikem çi tê. Bila biçite saytê Google. Dê çawa bêjimê? Sekê vêt ez adresî kamil bidem. http du nuqta double slash google sorry www.google.com okay نوکە ez ê vî faylî save kem file save نوکە dê bom lînkek çê bidin vê nivîsînê wextî ez klîk bikim dê çite saytê google.com okay em xezin kir save ez ê nûke ez hekime ev sefha min e link open with بۆ نمونە Firefoxê dê vekey dinûke sekene encamê nûke go to Google derket wextê tu klîk lê bidey sekê çû google.com bes nûke interneta me hate qetع kirin ber hindê sayt nebe heke te internet hebe dê saytê Googleê vebidin tu şê back lê de careka dî bi ve okay من نوعekî diyê lînka heye ew ê bijînê local link. Ew çi ye? Ez lînkekê çêkem mesela page link dot HTML wextê ez klîk bikim çi te page test 1 dot HTML. Ez ê çawa şêm bixwe vê lînkî çêkem. Dereka dê kodê vekem. Li vêrê ez dê her nefsî tiştî çikem ey. Okay. Piştî hingê te çi nivîsîn vêt? Mesela dinivîsim go am dinivîsim test 1 page û dê ey girim. Okay. Nûke test 1 page dê bide link. Ez wextî ez klîk bikim çita sefha test 1 dot HTML. Ez mecbûr im vê carek wadî attribute href bi kar bînim. Ev her car dê bi kar bînim. Mecal tê de nîne. Çünkü ev dê bişte de kî ve biçim. Bijimê her ez sefha test 1 dot HTML. Heka sefha nebidin, te sefha nebidin bişte te not found. Yani me nedît. Nûke bijimê file save. Okay. Li heke tu biçe sefha link vekey link heke nûke em çine Firefoxî. Firefox test one page klîke çû sefha test one dot html. Tamam e? Eve bi nisbetî lînka. Heger me divêtin bin datir jî bêtin bin datir konuka hatiye rex ve em dê çi lêkeyin em dê me tagekê heye em dê bijînê br anku break line br ev tage de şiketin dê her yekê li ser rêzekê çêketin. Heke nûke em sefha link vekeyin link heke nûke em mulahaza bikin okey ev test one heke link daimen xeteka li bin û rengê wê jî vedile. Ev bi nisbetî babetê link. Heger hin vê temrînê jî dev xwe helkên di gelek nik wata. Mesela tu çê bila bi we bidin hin biceribînin li sefha test one linkekê çêkin bila kita sefha link dot html. Hin şên wê jî bikin.